Em bi nûçeyeke xwe her li Minbicê dewam bikin ji ber ku têkildarî têkiliya vê nûçeya me ya di rêzê de û têkiliya êrişên çeteyên dewleta Tirk yên li ser rojavayê Minbicê jî çiqasî bi hev ve tê girêdan em wê ji we bînerên hêja re em ê bihêlin ji ber ku hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û asayîşê li pêş her tiştê ku ewlehiya herêmê derb dike an jî civakê têxe nava xeteriyê weke bendek danîne disekinin. Qesedê li Minbicê depoyeke mezin ji narkotîkê ku bi qasî 20 milyon hebên kaptagonê lê bûn girtin. Navenda Ragihandinê ya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê jî li ser malpera xwe derbarê mijarê de daxuyaniyek da û wiha got, Li rex bazar bazara El Hal ya kantona Minbicê me agahiyên depoyeke mezin ji narkotîkê girtin. Piştî şopandinê hêzên taybet bi operasyonekê bi ser cihê navborî de girtin. Li wê derê bêtirî 20 milyon hebên kaptagonê hatin girtin. Ev heb bi awayeke zana di nava kevirên peyaran de hatibûn bicihkirin. Qesedê eşkere kir ku di encama lêkolînên wan de hatiye diyarkirin ku ev miqdara mezin a ji narkotîkê ji parêzgeha Tertosê a herêma hikûmeta Şamê hatiye û derbasî Minbicê bûye. Qesedê teqez kir ku ew ê xebatên xwe li dijî kesên ku hewl didin civakê derbikin bidomînin.